Çi bû? Li ku derê rawestiya? Li Rojhilata Navîn ne? Ka careka din pêlê bike. Tu çi dibînî? Hin welatan. Navên wan çi ne? Tirkiye, Îran, Îraq û Sûriye ne? Baş e ka Kurdistan? Ew ne xuya ye. Çima? Çimkî ew nebûye dewlet. Loma li ser xerîteya dewletan xuya nake. Kurdistan ne navê dewletekê ye. Ew navê welatekî ye. Navê wan erdan e ku Kurd li ser dijîn. Kurd li ser kîjan erdan dijîn? Ka pêl xerîteyê bike tu dê bibînî. Weh! Îcar Kurdistan xuya ye. Ew li ku derê ye? Di navbera Tirkiye, Îran, Îraq û Sûriyeyê de maye. Cihên ku xêz li ser wan hatine kêşan, ew erd in yên ku Kurd ji hezaran salan û vir de li ser dijîn. Ev erd welatê Kurdan yê bav û kalên wan e. Beşek ji vî welatî rojhilatê Tirkiyê ye. Beşek jê rojava û rojavayê başûrê Îranê ye. Beşê sisiyê bakur û bakurê rojhilatê Iraqê û beşê dawiyê jî bakurê Sûriyê ye. Di eslê xwe de ev erd hemî bi ser hev ve ne. Lê ji aliyê van her çar dewletan ve hatiye dabeşkirin. Parçe parçe bûye. Her parçeyek di bin destê dewletekê de maye. Elfabeya Kurdî. A B C Ç D E Ê F G H I I J K L M N U P Q R S Ş T Ü U V W X Y Z. Hînkirin. W I D Ş Z L Q T A Y B C E Ê F Ü H J M Ç N X U R S U.